سالا پرورده یا فێرکردن یا 2025-26 ل هەرێما باکوور و رۆژهەڵاتی سووریێ وێ سبه 14 ئێلوونێ دەست پێ بکە. Di sala nû ya perwerdeyê de wê 713,554 xwendekar li 3,647 dibistanan dest bi perwerdeyê bikin. Hevserûka desteya perwerde û fêrkirinê ya Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê Semîra Hecelî di wê çarçûveyê de diyar kir ku materyalên hatine nûkirin wê bi sê zimanan be. Semîra Hecelî got îsal li 3,647 dibistanan wê 713,554 xwendekar û 35,513 mamoste dest bi sala nû bikin. Derbarê nûkirina mifredat û materyalên dibistanan de jê Semîra Hecelî diyar kir ku wan milyonek pirtûk çapkirine û dê ji her pirtûkekê sê kopiyên cuda warin çapkirin. Li gorî Semîra Hecelî wê bi giştî 4 milyon pirtûk warin çapkirin. Semîra Hecelî dazanîn ku materyalên hatine nûkirin bi zimanên fermî yên herêmê ango bi Kurdî, Erebî û Suryanî hatine amadekirin. Herwiha balkişand li ser dibistanên ku koçber lê bicîbûne jê û got not û pênc dibistanên ku koçber lê hatine bicîkirin hîn nehatine valakirin. Li Tabqayê 32, li Cizîrê 32, li Raqayê li 31 dibistanan koçber hatine bicîkirin. Taybetmendiye ku di kantona de yani wekî perwerdekirina mamoste ji ber ku stratîjiya desteya perwerdê ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê ew guhertin û veguhertin û pêşxistina minhaca ye stratîjîkî ser 3 sala bû 2 sal derbas bû salek maye her sal 4 materyal dihatin guhertin û pêşxistin ji bo vê yekê mamoste li ser tê perwerdekirin minhacê nû pêşxistina dibistanên pêşeyî û guhertin û veguhertina sîstemên dibistanên pêşeyî hem jî peymangehên pêşeyî yani bi rastî jî kar û xebatekî pir mezin in di hêla kantona de tê kirin parvekirina wê bi desteya Bakur û Rojhilatê Sûriyê ji bo esasê wê na ku em stratîjiyê demê vê bikaribin bi rast û durustî deynin ê paqijiyê ne em bêjin qurtasiye li gorî pêwîstiyê sûtemeniya wan yanî mazota dibistana ev ya hemî kar û xebat beriya ku dibistan bebin li ser tê xebitandin ji bo bu amade be. Wekî Rêveberiya Xweser minhacê wê na zimanên Kurdî ye, Erebî ye, Suryanî ye û li gorî minhacên Rêveberiya Xweser sal bi sal mesela li ser yani berdewamiya minhaca di hemî dibistana de îsal plansaziyên hem desteya perwerdeyê hem meclisa tenfîzî yani bi giştî kar û xebatek ji bo vêna dibe ku hinek dibistan hatin valakirin hejmarê wan ne weke êpare haziriyek ji bo sala xwendinê dibe hem dibistanekî seretayî